Baş xwendekarê hêja û delal ez pêvî me ku hûn baş in. Ez mamoste Botam ya Mihemed were me mamosteya refê duyemîn a branşê civak û şiyan. Ez bi hêvî me ku em waneyên xweş û serkeftî bi hev re derbas bikin. Ji xwe em derbasî waneya xwe bibin ser rûpela 18. Ji xwe waneya me sergotara wê bi navê paqijiya refê ye. Ji xwe paqijiya refê ji xwe em li malê jî dema ku em li malê bin hundir bin hundirê xwe bin yanî em paqijiya mala xwe jî guhdarin alîkariya dayika xwe jî dikin paqijiya hundirê malê jî ji xwe dibistan mala me yê duyemîn e. Yanî mala me yekemîn wek em lê wilo guhdar û baldar in ku em gemarê lê çênakin. Wilo jî dibistana me û refê me mala me yê duyemîn e. Ji ber ku em demên dirêj li hundirê dibistanê em derbas wek em bêjin ji refa ji saeta heşt hetan saet yek jî em di dibistanê de waneyan dibin em bêhnvedanê me hene em tê lîstoka dibin yanî em em tê fêrî muzîkê dibin fêrî hemû branşê de dibin wek ziman çand dîrok, bîrkarî yanî em fêrî van zanista jî di hundirê dibistan dibin. Demek dirêj dibistanê derbas dikin. Di wê demê jî dibê ku em li dibistana xwe guhdar bin. Em gemar nekin. Ji xwe dema destpêka dibistan vedibe em narin rastin em lê rûnanên. Em dirin bi em alîkariya mamosteyê xwe dikin, hawîrdora dibistanê paqij dikin, refê xwe paqij dikin. Em nahên refê me gemar bi. Ji xwe di hundirê refê me jî dê timî em dê hevalên xwe da tîrin berpirsyar. Ew hevalê me rojane dibêje ka em gemara refa xwe paqij bikin. Ji bo ku refa me gemar nemîne em demek dirêj lê dimînin. Û dema ku bêhnvedanê de em bêhna xwe vedin, em pencereyê xwe vedikin ji bo hewa refê jî bê guhertin. Ji xwe di hundirê refê de jî em dibînin hin hevalên me bi liv û tevgerin, hin dibezin hev, hin kaxeza davên, hin hûn dibînin pirtiqala dixwin yan sêva dixwin qaşilê xwe davêjin yan denka dixwin qaşilê xwe davêjin. Na, em hevdu hêşyar bikin û em gemara qaşilê xwe, gemara denkê xwe, sêvê xwe, Kaxezê xwe yî gemar em têxin, gemar dankê di ji xwe her refek heyî jî gemar dank tê heye. Yanî ew gemara refa xwe em dixin gemar dankê ji bo çi? Ji bo refa me paqij bimîne. Ji xwe di hundirê dibistanê jî di gemar dankek mezin heye. Dema ku em dibistana xwe jî gemara dora dibistanê em didin hev, em dixin gemardanka dibistanê de. Ji xwe berpirsyarê ku ê gemarê ji hundirê dibistana bavên mala didin hev em jê dibêjin şaredarî ew jî rojekê eyarkirî tê re ci wê gemarê. Ji xwe bi vî awayî em paqijbûna refa xwe guhdar dibin. Ji xwe hin hevalên me hene û dibînin ser maseya şixta dikin yanî xêzika çê dikin. Hin li ser dîwara çê dikin, yanî hin dîwara xerab dikin, hin maseya xerab dikin. Em vî tiştî nekin, yanî em hevdu hêşyar bikin ku em baldar bin, em guhdar bin, em li van tiştê xwe jî yanî wek bêjim miqate bin, xerab xerab nekin. Ji ber ku dema ku em bibin ji refa duyemîn em herin refa suyemîn, hin hevalê me hene wê bibin refa duyemîn. Pêwîst e em dîwarê xwe û maseyê xwe û hundirê refê xwe guhdar bin, em gemar nekin. Ji xwe gotinek jî heye, gotinek heye dibêje heger em Refên xwe qirêj nekin wê dibistana me paqij bimîne. Ji xwe dema em refê xwe paqij bikin, dibistana xwe paqij bikin, gemar nemîne. Ji xwe dema niha de hûn dibînin gelek nexweşî derketine. Dema ku em vay gemarê li cihê wê bihêlin, cihê wê bihêlin hilm jê tê, nexweşî jê çêdibin. Û ev nexweşiya ji xwe dema hanê di nexweşiya ne baş derketiye a ku vediguhêze yanî em bêjin ev ev klînîksê xwe ku em di hundirê maseya dihêlin ev hevalên me ku girajê nêdê di wir de jî nexweşî pê tê veguhzandin. Pêwîst e ku em wan gemarê xwe yê hundirê maseyê xwe jî em bi destê xwe em têxin gemardankê di. Ji xwe bi vî awayî jî em li paqijiya dibistana xwe û refê xwe guhdar bin û bi vî awayî jî em wana xwe bi dawî dikin. Em bimînin kêf û xweşiyê de û bi hêvî ne ku wana we hat fêmkirin.